Di qonaxa hestiyar ya ku Sûriyê tê re derbas dibe û geşedanên cûr bi cûr rû didin, desthilata Şamê ya nû qaşo kongreyeke nîştîmanî Sûrî li dar xist. Kesên ku beşdarî kongreyê bûn, nûnertiya tevahî gel û pêkhateyên Sûriyê nedikirin. Ev yek ji aliyê pêkhateyan ve rastî nerazîbûn û rexneyên tund tê. Serokê Meclisa Eşîra Tey û endamê Desteya Rûsipiyan Şêx Hesen El Tey qaşo Kongreya Nîştîmanî rexne kir û got, Kongreya ku li Şamê hat lidarxistin ne li gorî pêkhateyên Sûriyeyê bû. Kongreya ku desthilata Şamê ya nû li dar xist, bi qaşo Kongreya Niştîmanî ya Sûriyeyê bi nav dikin. Lê ev kongre ne li gorî hêviyên tevahî pêkhateyên Sûriyê ye, bi taybet gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû. Ne beşdariya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di kongreyê de dihêle ku biryarên ji kongreyê derdikevin ne guncav bin, ji ber ku pêkhateyên herêmê di kongreyê de ne hazir in. Nevexwendina Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê a ku yek ji stûnên bingehîn a avakirina Sûriyeke demokratîk e, dûrxistineke eşkere ye. Sûriye ya tevahî pêkhateyê wê ye, ne ya beşekî tenê ye. Şêx Hesen Altay di nava axaftinên xwe de destnîşan kir ku beşdariya Rêveberiya Xweser di kongreyê de beşdariya hemû pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Di qaşo Kongreya Niştîmanî ya hat lidarxistin de ti kes ku nûnertiya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike tune bû. Rêveberiya Xweser a Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê nûnerên sereke yê herêmê ye û hemû pêkhateyan temsîl dike. Me hêvî dikir ku ev kongre tevahî Sûriyan di nava xwe de bihewîne. Lê mixabin di vê kongreyê de kesek nebû ku nûnertiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike û encamên kongreyê jî neyînî bûn. القرارات الأخيرة. Ji dema ku amadekirin ji qaşo Kongreya Nîştimanî a Sûrî re dihat kirin û ta niha gelek pêkhateyên Sûriyê nerazîbûna xwe ji kongreyê re nîşan didin û dibêjin ev kongre temsîla pêkhateyên Sûriyeyê nake.